Azadî bo gencên me! Azadî bo gencên me! Azadî bo gencên me! Caran karbedestên Duhokê li pişt mêzên xwe û li ser kursiyên zivrok, dîr ji zîndan û bordûmanê daxuyaniya li ser azadiya raderbirînê den û Duhokê wekû Şama Şerîf nîşad den. Lê eger em gelek dûr neçin tenê li sala 2016 du rojnamevan li sinûrê parêzgeha Duhokê hatine tîrorkirin û di niha jî de çar rojnamevanên Badînan di zîndanên desthilatê de ne. Ew azadiya li parêzgehên dî heyîn berawerdî digel parêzgeha Duhokê çi cêwazî nahête kirin, çi berawerdî nahête kirin ji ber ku weko em bînîn li vê dawiyê dema ew xelkê me daxwaza mafên xwe kirî çi mûçe yan her tiştekê dî çi peyda bû, çawa serederî digel xelkê hate kirin, çawa xelk kete bin gef û fişar û girtin û desteserkirin û heta dûmahiyê azadiya raderbirînê li Parêzgeha Duhokê sinûrdar kiriye yanî ne şert ew e ez bêjim karê xwe yê rojnamevanî dikim ez karê xwe yê rojnamevanî dikim çimku yasayek heqî dete min min mafê heye wî karî bikim. Rojnamevanên Duhokê jî dibêjin hebûna jimareka zûr ya dezgehên ragihandinê û rojnamevanan eb ramana wê çendê nahêt ku azadiya raderbirînê di astekê baş de ye. Belku jimara zûr ya çalakvan û rojnamevanên ku hatine desteserkirin û pênedana zanyariyan bi rojnamevanan û cudahîkirin di navbera dezgehên ragihandinê de, belgeyên haşahelnegirin li ser bertengiya azadiya raderbirînê û karê rojnamevanî li devera Badînan. Bêguman asteng heye li ber sîngên rojnamevanan bo karê rojnamevanî yanî neşin wekû pêdivî karê xwe bikin li sinûrên parêzgeha Duhokê. Ew astengên têne pêş rojnamevanên yanî azadî yan azad rojnamenivîsên bêlayan yan daxwazê zanyarî li dam û dezgehên hikûmî dikin. Bêguman ew zanyariyan nadine rojnamevan wekû pêdivî nayete dan yan ciyawaziyekî zor dête kirin navbeyna vê dezgehê bo dezgehên din li azadî raderbirînê azadî karê ragihandin li Badînan. Cewaz li parêzgehên din Herêma Kurdistan bertesik bûye û berdewam jî dihêne bertesikkirin. Li 13 Tebaxa sala 2016 rojnamevan Wedat Hisên bi rengekî hovane li Duhokê hate tîrorkirin. Paşanêkî meha 12 ya heman sal rojnamevan Şukrî Zeynedîn Rêkanî jî hate tîrorkirin. Ed niha jî de çar rojnamevan bi navên Şêrwan Şêrwanî û Guhdar Zêbarî û Eyaz Kerem û Qehreman Şukrî di zîndanê de ne. Pirsyar jî li vêrê ew e erê bi vî rengî azadiya raderbirînê li devera Badînan çi bo hewramanek heye? Amed Brîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.